Bû eşîreta Herkiya Zêbariya Surîçiya. Mêjûyê berê xwe bidinê. Mela Mistefayê Barzan dijminê hebû. Mesûd Barzanî jî dijminê hewe ye. Ewa ev rûke beramber Herkiya tête kirinê. Enfalkirina gundê Herkiya baş bizanin sibehî nûra Zêbariya Surîçiya ye. Lewma dibêjim hîn hemî pêk ve rabin. Roj roja hewe ye. Dersekê bidene kurê Mela Mistefay tûnet hemî Herkiya û Sirîçiya û Zêbariya ji wî xaînî wî xwefiroşî vekin. Rabine ser xwe, netirsin, hîn hêz in, hîn ji wa bi hêztir in, hîn ji wa bi quwettir in, hîn ji wa bi îradetir in, hîn ji wa bi kurdtir in. Ji ber ku ew ne kurd in, ew xwefiroş in. Gelê Herkiya rabin ku xwe nedine axayet tozoba, ew axayet kerameta xwe firotî bû hindek dolara û lepê Mesûd Barzanî rakirî. Rabin evan li bere hewa îbade kin, evan li bere hewa gundê hewa çûl kin. Nehêlin îrade hewa bikevît, nehêlin kerameta hewa bikevît. Dîfaê ji xwe bikin. Roj roja hewa, roj roja şerefê ye, roj roja kerametê ye, roj roja hindê ye tu serê xwe bilinkey beramber neviyet Mela Mistefayê xayîn.